Êvar baş guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo ji bajarê Evînê û bernameya ji bajarê Evînê xelekek nuh û mêvanek ji xelkê bajarê Qamişlo hundirê stûdyoyê ronî dayî yekemîn car ku di vê dîkorê me yê nuh dijî Ruhnî dayî bi rûyê xwe yê geş û bi stranên xwe nî xweş îşev wê şevêrka me geş bike. Ez ê bi xêratina xwe bikim ku ez mêvanê mamoste Baha Şêxo me wekû endamekî rêzgirtinê di êzgeha Bûyerê fêm de. Êvara te bi xêr mamoste. Bi xêr hatî. Ser ser spas. Pîroz be nûkirina stodya we bi rastî. Gelekî spas. Tişkî pîroz û bedew e. Gelekî spas. Ez jî kêfxweş im ji xwe ku ji yekem car mêvanê wenî. Piştî guhertina di vê stodyo de ez im. Spas. Silav û rêz û spasî ji bo vexwendina we jî we cî anî. Ji xwe em yanî em xwe dibînin û xwedanê stûdyoyê ne û xwedanê êzgehê ne jî. Silav ji bo çi kesên me temaşe dike. Guhdarên delal hunermendê mêvan mêvanê vê xelekê kesên li ser pêla FM li me guhdar dike hunermend Baha Şêxo li hundirê stûdyoyê ye bi şêweyekî zindî û rasta xwe dibin xizmeta guhdarên xwe. Hezkiriyên xwe, hemwelatiyên xwe, kesên hundirî welat yên li dervî welat me dişopînin. 429 ev 101 telefona me ya erdê, WhatsApp û Viber 0 93 82 80 81 4 Weşana me ya zindî Bûyer Erebî jî di bin xizmeta we de yî. Hûn dikarin daxwaziyên xwe, stranên xwe di riya komêntekê ji me re rê bikin. Em di destpêka xelekê de ji xwe me gotinekê bidin mamoste jî û ji xwe me stranekê jî bibîzin. Wilo me xeleka xwe pê geş bikin û şevêrke geş û xweş înşallah me bi hev re biqedînin û derbas bikin. Dîsa jî em dibêjin ji xwe berî demekê jî hûn em nabên êm wekû ez dibêjim yanî hûn dirin serdana Ewropa û ne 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 serdana welat. A herî giring ewana ê ki mirov wextê xwe nî pir li vê dike derbas kir rastî. Belê rast e. Ê min got wek bêgotina xwe jî ez bi cî tînim. Gelek hevalên me hene dixwazin vê Ev gavê ke ez davêjim ew jî bikim lê her yek rewşa wî na taybetmendî ku heye. Lê serî de ez spasiya we dikim ji bo xwendina we got min kir mêvanê xwe yek ya duwemîn silav ji bo hemû kesê min li me guhdarî ku li me temaşe dike guhdarên Bûyer FM ji bajarê Evînê dibêjin. Çûnê min û hatinê min ji ber ew biryar min daye û ez bi kêfxweşî û bi serbilindayî çim û têm ji ber wekû erkekî kesê wek dibê li xwe dinere heger hunermend ya rewşenbîr divê mirov nêzîkî miletê xwe û rewşa têr derbas dibe. Car carna Erê merov li derve jî hûn zanin mesela medya û ragihandin gelekî nêzîkî min re yok telîfonek di rewşa deverê dikare wek dibêje bi deqa bişopîne lê wek dibêje gotin berê dibêje dibê ê dixwe û dijmêre ne wek hev dibî. Mesela heger mirov bê wê jiyanê bi xwe wê jiyanê derbas ke tu bêhtir pê dihese, tu bêhtir pê tê girêdan, tu bêhtir kare Heger te axiftinê jî kir tu bêhtir bi hest wê axiftinê dibêje û dike û ya duwemîn jî heger stranbêjî bijî. Heger tu tu wê rewşê bi xwe bibîne tu stranekê biafirîn ji bo wê rewşê bêhtir dikaribîn bigîne guhê guhdara ji ber tu wê rewşê derbas bûyî. Te ew dîtî te ew êş ew azar te dîtin yanî ne wek yekî Mirov bibîze û bibêje yanî wana îca tim ne tam li keskê tune. Heger ez têm jî hûn tev dizanin yanî jiyaneke rewşeke belkî ev vê cara ez hatime ez dibînim mesela kahrebê cudabûnik çêbûye baştir bûye lê rewşe tu nikar pîvana wê na bi jiyana Ewropa qet bike ji ber xweşîk yanî her tişt wek bêje ber destê te yên. Lê ê me ez zehmetiya gel vir dibînim ez wêna xweşiya xwe di wê dibînim. Maşallah bijî. Baş em destpêkê di stranekê bibîzin ji wan mamosta Diyarî hemû guhdar û xwe temaşevanên xwe bikin. Em dibêjin înşallah hûn şevêrkekê tev di hunerî wê tev di stran bin. Heger hûn daxwaziyên xwe ji me re rê bikin di riya komêntekê re di riya telefonekê re. Em ji xwe hazir in. Hunermend Baha Şêxo ji xwe di hundirê stûdyoya Bûyerê FM de ye ji bo xizmeta guhdar û hezkiriyên xwe. Em ê stranekê bibîzin. Bi rastî ev stran jî. Belkî yekem cam car ez ê di stûdyo dibêjim tomar jî nekirî. Ew beriya sê sala bûm awaz kiribû ew rewşa wek dibêje bûyerên gil li Kerkûkê rû dan li Efrînê. Îca helbest a Seydayê Cegerxwîn helbest kevn e lê ew naveroka êna Îro ro. E, îca bêhtirî na min xwest ke ez bibêjim ji ber ev rewşa gil li devera me Rojavayê Kurdistanê rû da, şewata ki çêbû ji xwe bi rastî jî cihê daxê bû, mirov pê xemgîn dibû ji ber miletik li hêviya van roja bû wek ya bi ber devê wan a. Meselê aborî hûn dizanin yanî pir giring ji bo jiyana miletekî seranserî Rojavayê Kurdistanê heger ne her çar parçeyê Kurdistanê be ji bo xelkê me yên derve jî. Heger derve gat mirov bi nerînî dilê binere yanî xelkê me nê derve ji ber bi hundir vi girêdayîne her kesek malbatê li vir hebe heger rewşa wî aborî ne dirust be ewana xwe dibînin xwe mecbûr dike ge alîkariyê bike. Yanî heger ev mewsim wek hatû plankirin wekû hêviyê milet tê dikin û wê wê her malbatek hev qese pere bigêne ji genim û ji ceh û ji çandiniyê yanî. Yanî xelkê derve jî piçikê rehet dibûn digo wela îsal yanî em ê piçikê rehet bin. Mixabin tiştek çêbû. Bi rastî mirov dê bera serê miletê me sax be. Bera bi mal bû ne bi can be. Lê tevlo jî mirov pê dêşiya bi rastî. Em lê bibîzin ka bê çi di naveroka vê stranê de ye. Agir bi Kurdistanê ket lewra dikit haware dil Agir bi Kurdistanê ket lewra dikit haware dil Sed bax û sed Bistanî ket sed bax û sed bistanî ket manendî bil bil jare dil manendî bil bil jare dil. Pêtek ji Kurdistanê hat mêla ku cergê min dipat Pêtek ji Kurdistanê hat mêla ku cergê min dipat Eman welat, eman welat, eman welat, eman welat Bawer bikin xwîn xware dil Bawer bikin xwîn xware dil. Geh şah e ew geh bêkes e Geh kurd e ew geh faris e Geh şah e ew geh bêkes e Geh kurd e ew geh faris e Geh berber e geh çerkes e Geh berber e geh çerkes e Geh tirk e û teter e dil Geh tirk e û teter e dil. Allah dengê we sax bê û destê we sax bê. Ew hevgirêdana di navbera helbestê û hestê helbestê û awaz kirina wêna çiqasî nêzîkî hev bûn. Wekû perçeyekî bû bi rastî. Destê we sax bin. Car ew re derdikeve. Pir xweş bû destê we sax be. Ev wek we got ji xwe zû zû dijî we bi awaz kiriye lê cara yekem em kêfxweş in jî cê şanaziyê ku te dêzgeha me digot. Erê yanî ana heger mirov veger mesela navaroka helbestê wilo mesela uca ji destnîşana pêşî ji gotina pêşî di agir yanî agir her gundek ya malek yan jî Deverek ji Kurdistanê bûyerin çêdibin, talanî be ew bi xwe agir e. Çi be, komkujî be, talanî be, agir be, êrîş bin çi bi rastî. Di dilê kesê deverê de ew devera gilê bûyer çêdibe, şewitandin yanî agir e. Kesên daxwaziyên stranan hebe hûn dikarin ji me re rê bikin di riya telefona erdê 429 101 ji xwe telefonik em dibêjin telefon û telefonik me re hatî girêdan. Li ser numra me ya erdê 429 101 em mamoste kare hîtfonê ji leynê ji bo ku dengê welatiyên xwe jî bikin. Elo êvar baş. Elo êvar baş. Serçava. Çawê mamostayê me. Gelekî spas. Yasmîn Borê. Serçava Yasmîn ji Tirbespiyê. Ya Tirbespiyê daxivim. Qamişlo daxivim. Ha serçava. Îro tu hatî Qamişlo kerem bike. Mamoste Baha li hundirê stûdyoyê ye. Mamosta mamosta Baha Şêxo kim. Serçava. Ser sera û ser çava Yasmîna Delal. Spas gelekî baş im hûn baş bin. Wala dengê te kêf xweş. Ser çavê min spas gelek. Silav we Rabbî. Ez bi xêrhatina te dikim li Îsaa bûyer. Em gelekî kêfxweş bûm ku tu hatî tu bûyî mêvanê wan. Ez ne mêvan im ez xwediyê stûdyo me. Me got ne mêvan a. Mamosta Îmad bi xwe di destpêkê digot û li serî digot. Yanî ana li gora gotina wî dikarim beşkê ji stûdyo cewab bistînim. Belê. Malbata bûyerê. Ey berê wela rast e. Bijî ji te re. Nexwaziya stranan ez naxwazim ser te giran kim. Bijî. Stranek çi dibê jî bêje. Her bijî. Ez strana ku ez dixwazim bi navê çendekan xwestiba diyarî wa dikim. Kerem bik bêje. Diyarî we dikim karmendê bûyer û ela û hemî guhdaran û hemî hevalê min miletê Qamişlo Tirbespiyê û Kahraman Hesen û hemî kesên din. Navê wa gelek in. Ya ehlen we sehlen. Xelas. Gişa bêj gişa bêj wext era gişa bêj na. Em dixwazin strana bibîzin ha em dixwazin îro mamoste biteebînin. Ez do westiyam Amûdî Erdogan do westiyam ho. Ser çava. Ya ehlen we sehlen. Ehlen we sehlen Yasmîn ser çava. Ji Tirbespiyê bû îro mêvana me yê li Qamişlo ez ji xwe bi rastî Hinekî rewşa înternetê car caran mamoste diçe û tê. Gelek name jî tev di yanî kêfxweşiya xwe tanîn ser ziman ji bo bixêrhatina te jî dikirin. Hem jî dibêjin deng xweş be, spas ji bo te û dibêje em spasiya te dikin ku te kirî mamoste kirî mêvan. Ez dîsa jî dibêjim mamoste ne mêvan, mamoste xwe danê stûdyoyê û ez mêvanî wî me îro. Ser çava ji bo çi kesên ez ê navan bixwînim bi rastî tev di ca Maya Şêxê, Buhar, herwiha Merwan, Li vir di tev di silava diçin û dibêje dest xweş be û dibêje silavê me bigihîn mamoste Baha Şêxo bêguman Mizgîn Se'dî Ahîn her wiha li vir name dubare dibin silav ji boy we jî Ehmed Hindo silav ji boy te jî Ehmed bi elf tehîye li fenan Baha Şêxo Ronî û Ebdulmecîd Xelef û Azad Şiv Segvan Qasimo silav ji boy te jî Rofend Remo Semîra Zavê Siyamed Mîrzo. Silav ji bo te jî û min bêriya te kiriye dibêje dibê. Baye Saleh, Siyamed Mîrzo li vir heta bo pirtal. Ebeden. Me çopî Fehed Beko êvara te jî bi xêr be Ronak Remo jî silav ji bo te jî. Em li ser wasa nameyan bixwînin ji bo em dixwazin tev îro ê me ez dibêjim ez ê mamoste biwestînim bi stranan hûn dibên çi nizanim ka hûn dibêjin çi. Ebeden. Pênc saetan neşê zirab Ebeden. Ka li vir jî Hisên Haco jî silav ji bo te jî Mesa el xêr ehla îdaa Behdî Xiniyê li Exwanî Cûdî Haco Comerd Haco bi Swêd Işteqnalkom gelekî spas ji bo te jî dibêje ey stran em ê diyarî we bikin înşallah ser çava Qehreman Hesen Fehd Osman jî êvara we bi xêr bi. Daxwaziyên we yên stranan hebe ji xwe mamoste îro hazir e û wek ku got yanî her stran. Gilkî newestîn gilkî baş ber doz westîn. Ê me ez bêjim mamoste biwestînin. Mana hîma te bê tu dijmin ya co têrû ve Bûyerin çê bûne em dixwazin em dixwazin Telefona ez westandim. Belê wela rast e. Belê rast e. Em dixwazin hinekî li ser ahengê wê li dawî li ka yan çalakiyên wenî li dawî ku li Ewropayê ji xwe welatê ku lê dijîn û hem jî çi çalakiyên wenî herî dawî min ser me re biaxivin. Zana çalakî ma weko miletê me li wir hejmar pir bûyî maşallah. Belê. Gava em çin şahîkê yan jî ahengekê yan newrozekê bi rastî got min tu wî miletî bînin tê bê kes li Qamişlo nemayê. Rast e. Hejmareke Pir mezin. zêdî gi mero wek dibêjî goman dike. Îcarê di warê şahiya û daweta jî yanî ca berê diket roja roja etlê di wek dibêjin li wir şemî yanî sebt û lehd. Ana ez li gora vê carê çûm me ew berbiçav dît yanî di rojê normal jî carê ji ber ji nevalabûna hunermendan yan jî lokalê salê ê cih bigirin dest wan nakevt rojê etlê de. Îca di orta hefteyê jî çêdibin. Evana jî tê watê ku hejmar Bi rastî wek min got gelek çêbûyî û ahengek çêdibin bi coşeke mezin. Rast e. Ji bilî wilo lê heger tu vegên re ser rewşa gi dema gi ji bo Efrîn yan ji bo gelek bûyerên din pêşandan çêdibin. Belê. Mixabin nema bûye hejmara berê gava derdiketin kolana. Çima? Ew nakokiyê. Gi derdikevin di di layên siyasî de yanî nav partiyê me dige bûyerê gi çêdibin nakokiyê çêdibin bandoreke sereke li ser milet jî dikin. Ser milet dikin dibêjin bêhêvîbûn çêdibe. Rastî. Ji ber beriya heyv û çend roja bû. Meşeke ji bo Efrînê bû. Em çûn yanî li gora me teweqa dikir me digot belkî bi 40 50 hezar bi lê mixabin yanî. Îca wana li ser her çalakiya merokarî cawê ew gumanê xwe lo bike muteweqa gûro bi. Ew jî sedem evana ye. Ya duwemîn ji xwe Ez berî Newroza çûbûm. Belê. Ez berî sersalê çûbûm. Rast e. Sersalek me çû li Brîtanya qedand. Îsal li Brîtanya bû. Serkeftî bû. Bi rastî rastoranga girtibûn xwaringeh yanî. Erê. Metame gelek milet hatibûn cihê wan a ê rûniştinê tune bûn. Şipiya hebûn xelk. Erê gelek şipiya hebûn. Newroz e? Na ne Newroz, ne Newroz, sersal bû. Erê, îcar behsa Newrozê jî. Tev wana wek dibêje destnîşan kiribû bilêta bû. Lê hejmar gelek hatibû bê bilêt yanî ji wa werê bên wê vala bû. Lê hatin û ji pê sekin ku em qebûl dikin bê bê cihî jî wilo bû. Berê. Piştî wêna jî Newroz bûn ez şeş heft Newroza li gelek welatê Ewropa ez beşdar bûm. Li nêm sal Swîsra li Almanya ji xwe îca dewlet nicê hebûn welat nicê di Newroz sê Newroz beşdar bûm. Li Finland bûm li Swêd bûm. Herê ev ev ê şehrê Newrozê bûn. Newroz li Ewropa ne bi rojekê tenê de yanî her welatekî di rojekê çêdikin yanî 23 li cîkî 24 erê. Mehkê sax sax Newroz e. Berdewam pir xweş e bi rastî. Ji ber dikev rojê wek dibêje etlê de. Betlaneyê de erê rast e. Mecbûr têxin sebtê û lehdê diyan jî. Yan jî înê û şemiyê de. Yani bo vê yekê jî wilo mehekê carna dirêj dike. Ew gelek rexne jî tên ne hunermenda êg Newroza organîze dikin, haziriya Newroza dikin bi rastî vê carê gelek rexne ser rûpelên Facebookê belkî we jî dixwend. Digotin yanî Newroz bûyî bi şêwekî bazirganî, tîcarî. Bi pere nî yanî çima? Rexne tê hunermenda jî. Belê. Lê ez melwedekê jî min bersiv da. Lê Newrozek hebû gava ku pêwendî me kirin got Newroz li li Êsne me Newroz me hazir kiriye bê bilêt. Yanî em wê milet tûlo bê vekirî. Vekirî. Got em jî dixwazin hunermendê me beşdar bin piştgiriya me bikin. Min ji wan got ser çava. Baş e. Bê pere em çûn yanî ez jî birayê me Îmad bavê Diyar û çend hunermendê dî bavê Zêdo silavê min ji wan hene. Gelek hunermendê dî beşdar bûn û Newrozek bi rastî jî Qeyser di hundirê lokalê de qese zîvirîn vegeriyan malê xwe cî tune bû. Maşallah. Wilo bû. Îca Newrozên jî henin gava gi tu ji dûr vilê binere. Xelkê gi Newrozê çêdikin. Yanî çend grûpeke xort in, gênc in. Dixwazin Newrozekê li dar xînin. Ew jî rast e. Beşik jî rast e gotina xelkê rexne ye. Wilo ye dibê em ê çend hunermenda bînin wê bilêtê em hevqese bê firotin. Hevqese pere din hunermenda û cîhaz û lokalê hevqese pere ji merd mînin. Ev jî heye yanî li Ewropa çêbûye mixabin jî ev dibû bûyî sedemê ku di bajarekî dibînî sêçar Newroz çêdibin mixabin yanî. Yanî sêçar Newroz ê ew milet ne hezer ku di mehekê de Her sê çar Newroza her bilêtek 10 euro mesela kufletek bi malbatek ser wana giran dibe yanî ev jî mero û tu nikare muhaseba kesî bike her yek ew wijdanê xwe ye. Rast e. Telefonek me re hatî girêdan li ser numra me ya erdê 429 101 Elo êvar baş. Elo. Êvar baş. Ser sera ser çava. Çawan birayê Îmad. Gelekî spas. Kî bi me re yê? Ez bavê Rênas im ji Îmarat diştexilin. Ser çava bavê Rênas, silav û rêz ji bo te. Xêr û silamet bavê Rênasê delal. Xelkê Tara Xerbî. Tara Xerbî ho ho. Mamoste mamoste bavê Revan de êvara te bi xêr be. Ser sera bavê Rênas çawa yî? Germa we çilo ye germ. Walla baş e spas. Tê bira te par vî çaxê li cem we bûm par vî çaxê eyna. Walla qurban walla qurban ez dibêjim belkî giyayî îro giyayî 50. Rast e. Ma ne gava li cem we bûm hinka ji Ewropa telefon vekir go go germayî çi qes e min go heger hezar hebe hezar e. Baş in bavê Rênas ser çavê kelemik daxwazîk te hebe Em te dibînin bavê bavê Revend em te dibînin û taban me girtî bêriya te kiriye û me bêriya ax û bêhn û rojên rojên Qamişlo me girtî bêriya wê kiriye û ez ji bo ji bîr nekim jî ez gelek sava li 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 êgê kar dike li Guyer FM Gelekî spas. û li destpêkê de ez dikarim bêjim birayê Îmad. Spas gelek memnûn bavê Rênas. Rêz û silav ji bo xatirê te jî gelekî hene û ji bo xatirê karmendê we jî pir hene. Ser çavan. Em gelek kêfxweş in bi rastî. Gelekî spas. Û ez çi we bêjim. Ekîd vê stranekê ji diyarî te bikin. Bavê Rênas bisqa te ne hazir ji me re strankê bêj. Ha kerem ke. Bisqa te ne li ber te yê ji me re strankê bêj. Ew ser xwe sivik dike ha bavê Rênas. Bavê Revend. Ez fena nekim. Baş e. Bavê Rênas deng heta digê ba te û digê ba me jî em silavê me ji te re hene û daxwaziya te jî em ê bi cî bînin. Bê stranekê ji mamoste diyarî te bikin. Bi rastî şopînerekî me yî yanî her dem me dişopînî jî silav ji bo te. Bavê Rênas cê rêzê berê wellahî. Li vir em ê nameyan Ronak silav ji bo te jî Ronak her wiha Hişyar Emerê Lalê silava dişîne silav û rê ji bo te û mêvanê te û hemî temaşevanên birêz gelekî spas. Mamoste Hişyar. Mamoste Hişyar silav ji bo te. Berê wella. Ronak dibêje saeta we xweş û ji bo Newrozê dibêje saeta we xweş. Qehreman jî dibêje ser sera û ser çava pîroz be ji bo te jî kekê delal ciwana Leylê ez hema îşallah min nav rast xwendibe ji ber tîpin hatî nivîsandin Leylê. Wella belkî jî danî Newrîn Mamoste Beha û Îmad gelekî silav ji bo te jî spas Huseyîn Turkî Mizgîn Se'dî dîsa ji tev da silava dişînin ji me re û ji hevdûr jî dişînin yên ku rêbaz çûlî êvara te bi xêr be. Suzan Qehreman li vir Hemîd Ehmed Hendo. Wan Nesrînê bi rastî mamoste wextê gim berî hevpeyvînê Ez nabêjim. Dibê ez nabêjim. Wa we danî ser. Em ê tiştekî din bi diyarî we bikin. Ehmed Hindo silav ji bo te jî. Zê perçakê ji bo wî dora perçakê ji bo wî jî. Bo xê nexê Ehmed delalek e. Erê wela. Mizgîn dîsa jî gurzek ji gulan û danî mesa el werd. Qamişloka Evînê heger derfet hebe ji bo yî bê êvar baş mamoste Îmad û ledeyfek el fenan el mehbûb Baha Şêxo gelekî spas ji bo yî te. Em stranekê bîzin em baş axivîn em ê hinekî wilo carna stranekê di nav re û hinekî axaftin. Ka bê mamoste wê çi diyarî we bike em nizanin. Çi cemî bixweşe. Bi rastî ha. Ne plankirî ya na racim nizanim. Walla walla maşallah tûrik dijeyî mamoste em napirsin. Erê bes mirov îcar gava mirov hilbijêre. Wallah rast e. Em em tev dikevin vî vî mewqifê dok dibêjin. Ew mişkila mezin e. Ev stran diyarî we tev da. Ji ber strana lava bi rastî di vê dema dawî de pir tê xwestin da. Xweş e hestê wê xweş e. 97 heta ana roj nû. Guhertin di meqamata de hene û hestê wê jî xweş in û we jî. Îca hema diyariya ew kesek stran xwestin ji bo wana. Bijî dê guhdar bikin. Û çi keça navê hêna lava ji bo hêna jî. Bextiyar e we. Lava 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 Rolê hêsira çûye ava Lava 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 Rolê hêsira çûye ava Lê hêviya her du çava Ez dê nalêm dê nav dava Lê hêviya her du çava Ez dê nalêm dê nav dava. Tu kulîlkek rû şermîne Dêm bahara nazenîne Tu kulîlkek rû şermîne Dêm bahara nazenîne Di hembêza êş û kula wan hêviya nelorîne. Di hembêza êş û kula wan hêviya nelorîne. Çavên lava du stêr in, lêv helal in, dêm şelêr in. Çavên lava du stêr in, lêv helal in, dêm şelêr in. Çavên lava du stêr in, lêv helal in, dêm şelêr in. Di nav geliyê sînga befirîn, Por cobarê zîv û zêr in. Di nav geliyê sînga befirîn, Por cobarê zîv û zêr in. Ka ew lava naz û şêrîn, ka ew xwenca mest û şermîn. Ka ew lava. û şêrîn ka ew qunca mest û şermîn piştî derya her du çava dost û yarên dil û bêrîn piştî derya her du çava dost û yarên dil û bêrîn. Deng li dinê bê û hest xweş bin û dest xweş bin. Çiqas hest di vê stranê de hene û ew perdê jor. Ma do Amûdê ez westandim. Stavê min mazûvanê min ê Amûdê re. Erê wela destê wan sax bin ku îro te newestandin. Wela te westandin tu Do ez westandim. Bes min yeqîne ez dikarim bisirê. Maşallah Xwedê sihet û selametiyê jî bide we. Nizanim telefonik WhatsApp heger derfet hebe em vegerînin ka em binerin. Rêya WhatsApp rê telefonik mer heye. Elo êvar baş. Wê deng wilo bê mamosta. Vera te bi xêr em çawa yî? Gelekî bi xêr serçava spas. Kî bi me re ye? Dikarim dikarim min derbas bike. Kerem bik way tu weşana zindî tu bi baş kerem bik zindî bêj kerem bik. Ê baş. Saet xweş. Navê min Heysem e ji Brîtanya bi diştaxilim. Ez dixwest silav kir xwe wiha wana bikim. Serçava. Serçava xwarz. Merhaba ji te re xal hûn çawa ne ê Ela mamosta Heysem. Çawa yî baş e? Wella canê we sax be elhemdulillah. Niyalê te xeyot li erda Qamişlo ya xal te te çû te Ê mem şanslî ne em ana em xwe pê dibînin ê me. Manê te got belkî ez bêm tu na li bira hêviya te mam li Elmanya tu nehat. Qurban, heyran. Wey hûn sax bin. Şevêka we gelekî xweş be gelekî kêfa me tê wek bêm ana wek bê ev besek mubaşir we derxistî û silav gelekî ji bo mêvanê te jî ji bo mêvandarê te jî mamosta Îmad wana û hema gelek silav bo te û ehlê Qamişlê kişa û înşallah bi xêr û selamet em zû zû we jî bibînin û kêfxweşî ji bo milet gişî re be. Înşallah cew xweş e li wê dikê. Gelekî xweş e êm ji min xweş e. Êm em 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 dê Berê beriya beriya germa vir dikim. Ez dixwazim lo germ. Tu cew xweş dike xal tu cew xweş dike. Gelek Walla te rast got. Çavê min qurban. Te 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 wek te te rast got. Ev ana til kû til til hara xerbî ye ana. Berê li hara xerbî me. Navenda êzgeha bûyer FM li hara xerbî berê tara xerbî. Bijî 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 ji we gişare Gelekî spas. Gelekî kêfxweş wek bêva bernamcê we dibînin û Gelekî spas. wek dibê hema wek hebkî hêzê me digînin digînin nava welat in mero car re jê dihesin û mero nava welat in mero li erda welat in çe saeta we gelekî Ser çava. Belê em dixwazin strana bibîzin. Û hema silav ji bo malbata gişa. Wey hele ser çava. Gelekî Spas bixêr. qurban. Bimîn di xweşiyê de birayê delal silav ji bo te jî. Xwarzê delal ji ber yek ji wan kesên behsa sersalê kir rastî spasiya we teva dikim ji ber ahengek bi rêkûpêk hazir kiribûn rastî li bajarê Liverpool bû. Serçava spas ji bo êvar baş silav û rêz ji bo te Baha Şêxo dest xweş. Zareddîn Bettê, ez wilo bawer im hatî nivîsandin, Mîra Îsa, silav ji we bê ez em li Swêdê dijîn. Dara Hesen jî dixwaze telefonekê veke piştre em ê stranekê bibîzin. Elo êvar baş kerem bik Dara. Êvar baş mamosta Îmad. Serçava kek Dara. Gelek silav û rêz ji mêvanê te yê delal mamosta Bahar in. Spas qurban sax be. Em karin strankê jê bixwazin? Serçava. Fermo. Ez ê diyarî birayê xwe Qehreman Hesen bikim. Mamoste Baha ew strana bi Kurdo tu biner carek li paş in. Em sed qerraş in. Şaş in. Temam. Qurban dara ana bûyî hezar. Divê ez bêjim em hezar qerraş in. Mamoste Îmad ez diyarî we dikim û diyarî guhdara te we dikim. Spas. Spas ji bo te kekê dara em dixwazin kî bilez ji bê ji ber dema me jî hindik e û şopîner û hizkirî jî gelek in. Em ê daxwaziya te înşallah bi cî bînin. Ser çava. Em gelekî spasiya we dikin Gelekî bi xêr. Ehlen we sehlen ser çava. Bi rastî gelek name jî tê tev de kêfxweşiya xwe ji bo vê xelekê tîn ser ziman. Ez jî kêfxweş bûm wilo ku min giş muqabilîn bana. Erê erê wele wilo hazir bana wê hîn xweştir ba înşallah wê rojek bê ku wilo cemawerê we û hezkiriyê we wilo zindî beramberî we rûnin û ji war. Ehmed Şêxo silav bo Mam Beha û Mamosta Îmad gelekî spas ji bo te jî. Ehmed Brazî ez bawer im. Liyom Îmad mişeşe wellahî ma Mamosta Beha beramberî kê bijî wê wê. Mişeşe. Kamîran Amûdê Adil Remo dibêje Tehiyatî lekum Îmad û Beha. Hisên Turkî dibêje Mamosta Beha ente bêne li dlo. Her bijî. Çavê min spas qurban. Xelkê me yê Hesekê. Mamosta Beha saeta we gelkî xweş bi, zehmet nebe stranekê ser kêfa xwe, serçava ev Şe'lan Cembelî bû. Nisrîn Ebas silav û rêj bo Mamosta Beha, her wiha Beşîr Remedan bê tehiyatî exî û sedîqî l-ezîz Beha Şêxo. Her wiha Ronak jî dîsa ji silava ji bo we dişîne Eyûb silav û rêz. Heval Mîro, Kawa ji Şêx Mûs tev didibê silav û rêz bavê Mîdya. Her wiha bavê Dilyar jî êvar baş û tehiyatî li Deyf el-Kerîm el-Fenan Beha Şêxo. Mumkin egniyê li Rahil Mihemed Şêxo înşallah bilind silav ji bo te dibê dinya bû buhar. Li vir ez hêdî hêdî nameyan dixwînim. Ehmed bêje li tewilna bi emrek Rebbî û dilek şandî. Dest xweş be Ehmed. Bidna gniya aha gniya li zox kon ser çava. Li vir Hêvî Gedo silav ji bo te jî. Bavê Rodî Bêzê her wiha Nûşeng Zilfo dibêje bavê Refend bavê Refend el mubdi daimen gelek spas Refend ji xwe danî ez li gor wek wî dixwînim erê car caran hin jî Nûşeng Xalid silav ji bo te Husê Hewser name gelek in wellahî ez dixwazim bêhtir em ana stranekê guhdar bikin piştre ez ê dîsa ji berê xwe bidim. Bernamej xelas kirin namê wan vegerin. Erê erê namê wan vegerin ser çavan. Kam stranekê ji we bibîzim mamosta diyarî tiştekî tiştê we herî dawî. Kê dara xwest ew qeraş in. Karin wê bêjin ji wan ma. Kerem. Dilê wî nemîne. Dilê min tê de hebû zê naj bêjim. Wella ê xelas ma zal gidirê zêde me mê wê diyarî wan bikin. Erê min ez stran wek belavkirin min tomar nekirî şêwekî fermî bes. Erê di konserta di. Bes min gelek ciya digotiye. Belê rast e. Televizyona û li. Îca ji xwe car car ew êş û derdê miletê me ro bi rewşa menî tevgera menî siyasî jî girêdayî. Belê. Behsa gavan behsa Ewropa kirin û mesela meşa û pêşandana û nakokêk di nav hêzê meşê de mixabin bandora xwe li civatê gişî dikin. Yê dema tu rexnakê yanî rexnak edebî min e gotinê xerab gotine lê hejmara partiya zêde dibe Çi qesî zêde bibe ev qesî milet gava ke partîn perçe dibin ya jî nakokîn nav partiyê sereke hebin bêhêvîbûnek li cem di kolana çêdibe, di cadê çêdibe, di di yanî Ji hev veqetandin bi rastî yanî bi rastî jî ji xeyrî îca êrîşek çêdibin. Belê rast. Îca ev helbesta hanê a birayê me Dildarê Mîdî Slavê min jê re hene. Slavê me jê re hene. Min beriya sê çar salan bi awaz kiribû. Hema wilo hat serê min rastî. Bi rastî hêvîk di vê stranê de. Car caran erê. Hêvîk di vê stranê de yanî ino bes me bibin yek. Hêviya we ev yanî. Erê. Berê. Yanî min rexne kirî û a dua jî min gotî min bi hêvî nike yekbûnek hebe. Em lê guhdar bikin diyarî we tevda bikin. Kurdo tu biner îro careke çimam li paş in, çimam li paş in, çimam li paş in, yan gelo em şaş in, yan gelo em şaş in, em jî weke gelê cîhanê bi milk û aş in, bi milk û aş in, bi milk û aş in, lê em qeraş in, lê em qeraş in, Kurdo tu biner îro careke çimam li paş in, çimam li paş in, çimam li paş in, yan gelo em şaş in, yan gelo em şaş in, em jî weke gelê cîhanê bi milk û aş in, bi milk û aş in, bi milk û aş in, lê em qeraş in, lê em qeraş in. Her yek ji me bi rengekî aşî digerîne, aşî digerîne, aşî digerîne. Lê her sed kelaş in, lê her sed kelaş in. Ervanê me tê hêran bi sed çerxê ne wek hev, sed çerxê ne wek hev, sed çerxê ne wek hev. Ev qasî ne baş in, ev qasî ne baş in. Her yek ji me bi rengekî aşî digerîne, aşî digerîne, aşî digerîne. Lê her sed kelaş in, lê her sed kelaş in. Ervanê me tê hêran bi sed çerxê ne wek hev, sed çerxê ne wek hev, sed çerxê ne wek hev. Ev qasî ne baş in, ev qasî ne baş in. Qaraşê xurt û pêlewan dê tev de bibin yek, dê tev de bibin yek, dê tev de bibin yek. Hinganê em qelaş in, hinganê em qelaş in. Da xelk bibêjin her bijî bo Kurd û Kurdistan, bo Kurd û Kurdistan, bo Kurd û Kurdistan. Negotin belaş in, negotin belaş in. Qaraşê xurt û pêlewan dê tev de bibin yek, dê tev de bibin yek, dê tev de bibin yek. Hinganê em qelaş in, hinganê em qelaş in. Da xelk bibêjin her bijî bo Kurd û Kurdistan, bo Kurd û Kurdistan, bo Kurd û Kurdistan. Negotin belaş in, negotin belaş in. Bijî walla mamoste hêvî ki. Kesek di bîra wî de wê stranê xwaz wan bijî. Herî wa kir. Ê guneh tevlî me jî dibe û yê ku hîn jî tevlî me bibin em dibêjin nêvara we bi xêr be hûn li bûyerê fêm guhdar dikin li ser pêla 103.5 hem jî li ser weşana me ya zindî bûyer erebî. Guhdarên delal li hundirê stûdyoya bûyerê fêm mamoste Beha Şêxo yê ji xwe di bin xizmeta hezkirî û guhdarên xwe de yê. Şopînerên xwe strana min bi we diyarî bikin. Li vir daxwaziya kesên bawer im kekê hişyar dixwest ku bi me re biaxive xuyayî têkilî nikarîbû bikira. Em hêvîn em jî erê wellahî ez ez derfetê dêmê dê nizam ka ez çawa yanî bixwazim erê wellahî me dixwest yanî gim karibin pê re biaxivin em jî hêvîkê dixwe yanî ez hewl didim ku ez karibim têr têkiliyê bikim. Lê hetanî vê yekê jî ez ê nameyên li ser weşana zindî jî tev dihatine. Yasir silav û rê ji bo te jî. Huseyîn Turkî silav ji bo te. Şe'lan êvara te bi xêr be. Amed Têlo silav ji bo can. Ez bûm ferar. Oo. Wallah xweşiya zarê. Giş ferar. Adil Remo silav û rê ji bo mamoste Beha El Xalî. Gulşah Silêman êvara we bi serkeftin be. Gelekî spas. Çawa cîrana hêja. Hew ser dibêje ehla hara û ehla car Ebû Refend. Ebû Refend. Spas gelek. Li vir name bihurîn xuyayî na ji me re nameyan gelek in dibihurin ez lêborînê ji wan dixwazim. Ronak jî silav ji bo te wa yekekî hişyar ji xwe diaxive ka înşallah em karibin telefona wî em vegerînin. Hişyar Emirê Lalê li ser WhatsApp bi me re yê êvar baş. Êvar baş, silav û rêz. Ser sera û ser çavan. Bo te û mêvanê te hunermendê mezin Ebha Şêxo û hemî temaşevanê we yên berêz. Gelekî bi xêr, spas ji bo te. Spas bo we jî û hêvîdar im her serkeftî bin di karê xwe de û her tiştên xweş û geş ji bo milet pêşkêş bikin. Bêguman. Kerem bik. Em silavê rêzê xwe ji bo kak Baha dişînin û hêvîdar in. Mustê Delal helbestvanê hêja. Li Qamîştoka rengîn bêhna wê ya xweş ji me re bînê em jî pê geş bibin. Allah. Çengek ji axê şer. Çi bixwaz ez ê xwe bînim ser çavê min. Çavê te maç dikim. Walla em saxî û silametiya we dixwazin û hêvîdar in ku welatê me jî weke welatê xelkê bi aramî bê û geş bibe û avedanî lê bibe û hêvî ne ku miletê me jî yê penaber bî vegerê welatê xwe û welatê xwe avedan bikin û ava bikin. Em stranekî kak Baha ji me re stranekî ser zoqa xwe dixwaze ji me re wî jî dixwaze em bêjinê ka. Wey ser çava mamoste Hişyar ji bo te û stranekê wê ew ê wek ku te got ser zoqa xwe wê diyarî te bike bêje. Îca bi vê telefona te jî kêfxweş bûm gelekî. Birayê Hişyar, ji xwe carî ez dixwazim di ragihandinê ji bo îca hûn ser min wilo wê bê tekîd bikin mesela kaseta rehmetiyê apê min î Nemir Emerê Lalê ez wilo îca va dindir stodya bûyer jî ez soz didim li ber ew kasêt min peyda kir ew kasêta bi destê xwe diyarî min kiribû hemû stranê bi dengê xwe gotî û rehmetiyê Ebdû Elanî jêr li Cumbişê dixîne. Allah. Ev agahîk xweş bû ha. Erê min berê jê re gotibû lê ez dixwazim li ragihandinê jî bêjim di stodya bûyer ji bo li ser mîca bisebit yanî nema karim birefim carê. Vay sozek pir xweş bû. Çavê we xweş dikim. Ca gelek stran ji wana hebûn ji xwe em wek em zanin gelek helbestvanê me nî ê nemir navdarê gi çûne mîna Mamosta Emer, Seydayê Tîrêj, Bê Buhar, gelek ji wana ji xwe dixwazin vê nabêjin ji wek wekû wijdanek yanî bi divê mero mafê wa bide gelek helbestê wana wa bi xwe awaz dikirin. Îca li gora min li kasetê guhdarî dikir gelek helbestê wîna êk bi awazêk wî çêkiribûn bi dengê wîna tomar kirîna. Mîna Pervîn Keça nû gihiştî û gelek stranê mîna wana ye. Wellahî pir xweş bû. Mizgînî ke vaya. Kaset jî ew ê TDK ew ê kevn. Erê rast e. Ser sera û ser çava mamoste bimîn di xweşiyê de. Spas dikim û silav û rêzê min ji bo hemî we û hemî temaşevana û hemî karmendên Oy ser çava. Bûyer. Spas. Spas. Gelekî bi xêr ser çava mamoste Hişyar ji xwe ez bawerim kurê Nemir Emerê Lalê. Silav ji bo erê wellahî Xwedê wî bi rehma xwe şa bike. Çi helbestvanên ku çûbe ser dilovaniya xwe jî ji xwe yên ku li darê dinyayê jî em li vir silav ji bo te baş em li vir Berzanî Bavê Mesûd gurzek ji gulan diyarî te kiriye tehiye Kurdîye li taqem Radyo Bûyer Raî'a Medînet El Hub we li dayfikum El Raî'a we ilkum silav ji bo te jî. Spas qurban. Li vir ji xwe dinîvisîn hîn wê binîvisîn heta ku nîvisandina xwe xilas bike ez ê nameya te jî bixwînim. Nizanim tê çi diyarî mamoste hişyar bike. Berî ke ez stranekê ji xwe min xistibû bala xwe di min stranekê helbestê Nemir Emerê Lalê jî stranê Mihemed Şewo bêjim. Lê berî wê ne dixwazim ev wek Bi rastî di salê 97 8 de dema ke ew klîpa Mihemed Şewa Aîlê Gulê derdiket dihat weşandin di Ronahî di Medya TV de. Belê. Rehma Xwedê lê be apê Emer bi xwe ji min re got ku got wela danîn helbesta Cegerxwîn. Aha. Ji 2002 de ez çûm stodyo li Belçîka. Aha. Min li wir jî got min got min got tişkî we tişkî guneh kirî yanî. We ew zanyarî ji kê standî? Aha. Yanî heta ew danî helbest a Cegerxwîn. Aha. Devê xwe tevir anî got filan gotî filan gotî min got ez dixwazim yanî xwediyê helbestê sax e. Aha. Û gazin kirine yanî ez dixwazim wisa rast bikim. Aha. Bawer piştî çend sal jî carî da diweşandin carî ew dize ci ana serast kirin zanina. Carî ez diriya bûyer. Belê rast e. Ez dibêjim heger serast nekirim ez hêvîdar im. Dirist bikin, dirist bikin rastîn. Mafê helbestvan e, mafê yê ku awaz dike stranekê car caran yanî ez ez bawer im wê stranin û hebin ku hin hin din ji we re awaz kirine nizam tiştekî wê wisa hebe mamoste. Yanî mesela stranin bi awazkirî te gotine yan tev di ê te ne awaz. Wilo bê bîra te mis. Aha belê yanî û tu tê naskirin ku mamoste Baha yek ji wan kesên ku mafê ti kesî naxwe û her tiştî zelal dikî yanî çi ser ragihandinê bê dibêje. Çawa te ji bîr bikim ez ê piştî vê stranê bêjim. Ana niha bê belê. Yanî birayê me Bengîn Xelîl silavê min jê re hene li Batmanê dimîne. Silav û rêz bo wî belê rast e. Helbet ji xwe awaz awaz tirkî bû. Aha. Lê wîna berî me gotibû wîna di kaseta xwe tomar kiribû. Aha. Min bi belkî min di wextê tomarkirinê de me kompla muzîkê jêr zêde kir yanî lazîm e wek dibêjim muqedîme ew guhertin ê min in ne weka kekê vengî mû lê ez tim dibêjim yanî awaz Mafê wî ye mafê ti kesî neyê xwarin. Rast e yanî awaz berê heyî bes gelek stranê me jî yê kurdî mesela hunermendê tirkan yan ereban awaz birin û gotinê tirkî yan farsî yan jî erebî danî ser. Ne gunehek yanî awazek xweş mirov bîne gotina kurdî ser deynî yanî. Xweş e. Kam min e tiştekî diyarî we bikin ji bi deng û saza mamoste Baha Şêxo. Ji xwe ev stran di 85 de hatî tomarkirin. Wê çaxê ez bi Nemir Mihemed Şêxo li kemanê dixînim û pêr eynê kasê di Heta nî vîdeo jî hey belkî ew bû. Kewre jî Erê rast e. Yarek min heye bi navê Zîne Tor û nazenîn ji min bikîne Yarek min heye bi navê Zîne Tor û nazenîn ji min bikîne Qelenê giran ev zêr û dirav ji min dixwazî Temjî û xwîne. Qelenê giran ev zêr û dirav ji min dixwazî temjî û xwîne. Ma ez çi bêjim? Bo ez razî kim li çar birê xwe ez ê gazî kim Ma ez çi bêjim bo ez razî kim li çar birê xwe ez ê gazî kim Ji min jî û xwîn ji bo nêvî kim li ber pozê min gulek bibîne Ji min jî û xwîn Ji bo nêvî kim li ber pozê min gulek bibîne. Yara min yar e. Mane tim yare danişgihalê navçar neyare Yara min yare mane tim yare danişgihalê navçar neyare Gava nebînim ez dimînim jare hêvî ji xwendan ew ji bo min bîne Gava nebînim Ez dimînim jare hêvî ji xwendan ew ji bo min bîne. Dermanê jînê. Ji bo ez bînim datim bizane golpay evînim dermanê jînê Ji bo ez bînim datim bizane golpay evînim Çendî jê dûr bim divê bibînim Ji bo wêz bûmem li hemberî zîne Çendî jê dûr bim Divê bibînim ji bo wêz bûmem li hemberî zîne. Allah. Ev min dîtî ku Nemir Emerê Lalê bi vîdeo lo gotiye helbesta han û lo bi ilqa gotiye bi rastî. Erê bi awaz jî gotiye. Erê. Bi awaz kiribû lê ne vî rengî. Ne vî rengî rast e. Erê. Xweş e. Û çaxê digot ez bawer im. Yarek min heye bi navê Zîne. Aha, tamam. Belê, belê. Ednan Mîrza dibêje ez dixwazim bi mamoste re biaxivim, em jî derfetê didin te kek Ednan bavê Ela ji xwe dibêje îro mêvanê te giran buhayê li ber dilê min. Em jî dibêjin Serçavên bavê Elayê delal. Ser sera û serçava bavê Ela kerem bik êvara te bi xêr be. Êvar baş ji we teva re û ji Rojava re hunermendekî herî ku ez jê hez dikim giranbiha îro mêvanê we yê bê guman kêfxweş im em li xerîbiyê jiyan dikin em li we guhdarî dikin sibê û êvara lê vê êvarê êvara we gelekî bi geş û bi gul û çîçek û rêhan e. Her bijî. Silav ji we teva re dîsa dubare ji kekê min re Ehmed Bavê Alan û ji qenala Bûyer re temaşevanê te. Bavê Ela. Bi rastî ez gelekî kêfxweş bûm, ez berî qedereke ji Ezayê hatim. Bûyerek îro dîsa jî qewimî, silav ji şehîdê Kurd û Kurdistanê tevare û bera serê miletê Kurd sax bê. Fermandarekî me yê biha Diyar Xerîb jî îro jiyana xwe ji dest da. Em sersaxiyê ji malbata wî, ji malbatê şehîda bi tevayîr dixwazin û ji malbata Mihemed Şêxo re û bera serê Bavê Revend jî sax bê rehma Xwedê li hunermendê me yê hêja Mihemed Şêxo bavê Felek bê. Bi rastî ew malbatek tune ku bi dengê yan jî li strana hunermend Mihemed Şêxo ez nerîna min de li ba me neçûyî ser dilovaniya xwe di her malbatek welatparêz xwedî wijdan wê dengê Mihemed Şêxo guhdarî dike guhdarî bike dîsa jî serê malbata we bi tevayî sax bê. Bi rastî kekê Îmad silavê min jî ji te re ne programa te gelekî dewlemend e û pir xweş e. Gelekî memnûn ji bo te. Gotina min î dawî, silav û rêzê min ji bo bavê Revend, em dixwazin stranekê diyarî me jî bike û temaşevana û diyarî canê nemir hunermendê mezin Mihemed Şêxo û ji bo zarokê wî na. Ez gelekî spasiya we dikim û ev derfet da me û programa we ez guhdar im û destê we xweş bê mamoste Îmad. Gelekî spas. Silav û rêz ji bo te Ednan Mîrza. Serçava bavê Elayê delal û Hevalek û hem jî. Spas gelekî ji bo axiftina te û hestê te. Belê Spas gelek. Ez jî wekû wekû te jî ez piştgiriya gotina wî dikim. Gelek name bihurîn qurbana çavê we bim li min negirin. Gelek nameyan bihurî Can Îbrahîm helbestvan بباقات التحيات والأشواق للفنان الأنيق بهاء شيخو ولك أخي عماد ولكل المتابعين. gelekî spas. خالد عثمان بربي اشتقت لك اخي الغالي خالد ابو دغدوغ سهام الف تحيه لكم سلامي مش ترى خالد دلال نامە ئەز هین دخوینم مامۆستا و دچن وەڵی گەلەک یعنی بەران من نەگرن ئەز لێ سلاوێ تەبا سەر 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 چاوایەکی من دخوینم ئێک ناخوینم ڕاستی ئەرێ وەڵی تە ئەزانم گت نا ناگێژم ئەرێ وەڵا ئەز خوازم بێتر بسرانا بم یعنی تجای دلێ خوش me negirin نامە gelek in û jimara kesê li me temaşe dikin gelek in jî û em dixwazin hîn jî bêtir bibin tanî ku mamoste di bin xizmeta hizkiriyên xwe de bin. Mizgîn bi Burhan Ramadan بتحية لك ولضيفك الفنان بهاء شيخو شيرو بطال دوي مساء الخير قهرمان سلاف جبوي تاجي لزگين موسى قامشلو باجاري أفيني سلاف جبوي تاجي روفند الرمو نورت سلاف جبويتا الله الله فن الكردي الأصيل أف نوشنگ زلفوبو لفر دیسا حسین ترکی به هر بس هر بجی ماموستا بها عدنان باوی علاء دیسا سلاڤات چینە شعلان دبێژێ سلاڤ ji bo we Necma Elî gelekî spas ji bo we tev da jî tev de slavat çînin ez karibim nameyên we tev da bixwînim wallah ez karibim baş e Bilind Huseyn gotinin gelekî xweş şandibû borî helbesta ku li bi erebî nivîsandibû derheqê mamosta Baha de gelekî xweş nivîsandibû lêborînê ji te dixwazim bi hûrî Tu dilê min î bavê Revend ev ji Xalid e. Silav rê ji bo te Xalid. Şev germî Riza silav û gulav ji we re mamosteyên delalî hêja bo we dişînin. Her wiha Xalid dubare silav Ehmed Amûdî gelek name hatin Lazgîn Mûsa û dubare dikim rastî tev dijî silav ji bo we û ez gelekî kêfxweş im ku hûn jî li me temaşe dikin. Înşallah xeleka me jî cihê razîbûna we bû hetanî ana tiştê stranê ku mamoste ji diyarî we dike tev di bi dilê we bin. Em mîna Mertal xelkê gundê Gundik silav ji bo te ji û helbestvan jî ji xwe. Heger tu bixwazi biaxivi kerem bik em ê derfetê bidin te tu karibi bi WhatsApp biaxivi. Silav ji bo te jî kekê Mesûd ez bawer im li ser weşana zindî jî Mesûd Seydo silavê xwe jî dişîne û dibêje em di derheqê malbata we û malbata Mihemed Şêxo de divê ku em mafê we ticarî winda nekin. Spas ji bo te û navê. Naveroka nameya te jî spas ji bo te. Ez ê nameya te jî bigihînim mamoste. Em ê îca bên ji mir gotin hatî xwestin û derdan çi ez diljar kirim. Yanî di nava weşana zindî jî Vîndar Botanî jî silav û gulav bo we gelekî spas ji bo we jî. Kesên nêh tevlî me dibin Feyad Murad ser sera û ser çava. Dema me jî hîn qederê nîv saetê bi me re mayî mamoste. Bê dirêj bikin. Bê dirêj bikin yanî. Xwe bernama me heta heşt e lê îşev em ê ji bo guhdar û hezkiriyên te jî em ê vê derfetê. Em ê xatirê xwe bixwazin. Em ê Ez lê digerim, ez lê digerim. Em ê kehribê bitefîn çawa bikin. Wela mamoste em ji we têr nabin. Em dixwazin. Kî li ber cihê kehribê ez wî bertîl bikim merheba. Em stranekê dijî ka bilin bê çi hûn diyarî guhdarê xwe dikin hezkiriyên xwe. Bi rastî ji xwe cihê kêfxweşiyê mirov karibe beşekî ji hezkiriyê xwe yan jî ê dost û hevalê xwe ê derve hundir mirov karibe piçkî wa razî bike yanî tiştek tê xwestin. Erê rast e. Hetanî ku hûn hazir bin ji mamoste me telefona Mertal bigirin piştre em ê stranekî bibîzin. Mertal ji Ewropayê bi me re li ser xeta telefonê ye. Elo êvar baş. Êvar baş mamoste Îmad. Gelekî bi xêr ser sera û ser çava. Yaw li pêş mamoste biha ji min re nebên mamoste ez Îmad im. Berê berê mamoste Îmad ez an bêjim ma. Wellahî li pêş mamosteyê min ez nebêjin mamoste. Welle tu mamoste yî û çi kesê ku keda wî di vî karê wek te dike bi rastî jî tu mamoste yî bi rastî karê te yanî karkî pir pîroz e. Wey tu sax bê qurban gelekî memnûn. Kerem bik. Hevalkî delalî tu û tu birakî ezîz e. Bi rastî ez di vê şevê de ez dixwazim ez jî gelek silavê xwe germ ji mamosteyê me yê mezin re Biha Şêxo ez bişînim. Nizam dengê min dike ez dixwazim baş dengê te dike. Çavê min ser sera qurban. Mertal helbestvanekê û xwedanê helbesta ew çavê reş belek e û ji xwe gelek helbestî wî jî hene. Ser çavê min xêr û silamet. Terebe. Sax be mamosta biha tu çawa yî çi halê te yî? Ser sera ser çava baş im spas. Bi rastî ez me ji biçûkanî de em ser dengê te mezin bûne, em ser dengê Nemir Mihemed Şêxo mezin bûne. Leqebik me leqebik me min li te dikir bi rastî mamosta biha xwediyê hestê pir nazik, xwediyê hestê tenik. Ew însanê dirêj û paqij, ew însanê ku keda wî na di vê hunera kurdî de heye. Bi rastî di gotina xwe de jî ez dixwazim rehê Nemir Mihemed Şêxo wek dibê bînim ziman jî di vê şevê de. Bi rastî ti malbat tune û ti mal tune ku dengê Nemir Mihemed Şêxo di nav wê malê de nehatî gotin. Mezin û biçûk, jin û qîz ku stranê Nemir Mihemed Şêxo negotine. Bi rastî duh duh şev hêrka te til Amûdê bû ew ew xortê biçûçik ku stranê Mihemed Şêxo digotin. Bi rastî tê wê wateyê ku ku ev huner nayê ev huner nayê kuştin, ev huner winda nabe. Stûn ki gava te dibê hunera kurdî te Mihemed Şêxo tînin ziman Bayvê Felek. Ez ser we dirêj nakim. Belê wela em dixwazin em dixwazin strana jê 20 daxwazîk te hebe jê bêj. Wellahî daxwaziyê min stranî giş xweş in hestî wîna yanî gelkî xweş bi rastî digê me ez gelkî spasiya te dikim mamoste Îmad gote ew kir mêvanê xwe ji xwe ne mêvan e xwediyê a bûyer e xwediyê wê axê Zêva rewa dibe zêva rewa dibe. Belê Mertal em jî em jî dixwazin dema xwe gişî bidin strana bi rastî yanî. Temam xeyro ez silavê xwe li Rojava gişî dikim li Qamişlo li Hala Xerbî li Gundik ez dikim em li bendî we ne û stranê we pir xweş in gelek silavê me ji mamosta Bihar hene hêviya serkeftinê û bele xwe gelkî germ bikin Rojava em li Denîmark em qefilîne. Serçava Serçava Mertal bimîn di xweşiyê de em ê stranekên ha zindî û germ em ê diyar Serçava spas bo gotinê te waxiftinê te nî. Bijî. Te te bi rastî hebûna te nîgim te da yanî ji min re cihê serbilindayê bi rastî. Yekî spas. Spas qurban. Em tiştekî diyarî guhdaran bikin mamoste? Binebê çî çî neheyê wilo di Tirkiyê we de tiştekî ku di ti carî ser ragihandinê negotibe. Ne werim tiştê nebêjim. Ne tiştekî ku carina min te ser ragihandinê niha berîm derbas in nama min rê kir ji te re wilo nizam ha wilo hat bîra min yanî îca bê bê nayê bîra min. Tê bîra min. Nayê bîra min baş e. Em lê guhdar. Daxwazî kerdina ser kezî li hev bada. Nizanim kezî li hev bada hatî kirin. Ez ji bo bavê Alan e. Hana ez ê bihêlim. Min nedixwest ez bihêlim. Tamam. Em berî an em behsa strana çawa tecbîr bikim got. Aha, erê rast e. Dixwazim wê nabêjim. Baş kerem kir. Çawa ez ê te ji bîr bikim Ey çîçeka li ber vî dilî Eşqa te zhar û dîn kirim Derdê te da ser vî kulî Çawa ez ê te ji bîr bikim Ey çîçeka li ber vî dilî Eşqa te zhar û dîn kirim Derdê te da ser vî kulî. Nakim ji bîr sebra dila Çavê direşkaniya kila Sing mishefa şêx û mela Ez berdikim vîr û pelî Nakim ji bîr sebra dila Çavê direşkaniya kila Sing mishefa şêx û mela Ez berdikim vîr û pelî. Xizmet nekî tu bi roj û şev Bawer nekî bi dil û dev Fermo ji meydanê birev Bê gazin û lom û gilî Xizmet nekî tu bi roj û şev Bawer nekî bi dil û dev Fermo ji meydanê birev Bê gazin û lom û gilî. Êgo nebî yarek bedew Çi fêm dike ji dinya xwe ew Hovê çiya ye bê derew Lê bê hezar ax û xwelî Êgo nebî yarek bedew Çi fêm dike ji dinya xwe ew Hovê çiya ye bê derew Lê bê hezar ax û xwelî. Ê go nebî yarek bedew û çi fêm dikî ji dinya xwe ew. Spas ji bo te mamoste destê we sax bû hestê we jî li dinê bê. Siyamed Mîrzo silav ji bo te jî dibêje bela her Amûda çavreşa silav û rêz min Elmanya îleykum we lil muşahidîn. Amûda çavreşa ha? Ez dol Amûda çavreşa bûm. Hêvî vay. Xwe hiç çavreş Amûdê tune na ferz em Qey qey qehweyî ne. Wilo helbestê te tê nivîsandin û ji xwe helbestvan çi dibîne wek xwe yanî wek hestê xwe dibîne. Berê rast. Rast e. Dirgam silav ji bo te bê xalo Baha kul tehiyye we teqdîr lekum Allah yehmîk û yehfazek û yetewil bi umrek ya Reb. Serçava. Em jî em jî wekû vê deheyê em jî dikin. Gelekî spas Hesen Berro silav bo mamoste Baha bidine xeniyê li Qamişlo. Ednan Mîrza di gul şandine, Ronak dîsa ji lav şandine û dibêje ez dixwazim ku bernama me bimîn heta duwazdeh bi şev. Ê wellahî yo mamoste biwestiya ma na na. Kerebe xwe dibe. Ehmed dibêje dîsa ji Ehmed bavê Ehmed Amûdî dibê bavê Rênas dibêje wellahî min bêriya we kiriye. Nûşeng Zilfo dîsa ji slava dişîne Hiyam dibêje gelekî spas ji bo yê te jî. Ednan Mîrza û Şevger dîsa tev di slava dişînin. Yani hey nama nama dişînin tev dikê xweşiya xwe. Xembar Gul helbestvan dibêje dilovaniya Xwedê li giyanê Mihemed Şêxo bi. Silav û rêz bo hunermendê hêja Baha Şêxo û karmendên bûyer gelekî spas ji te re jî. Helbestvanê hêja. Belê walla best bestê nizam çawa nivîsandî Brahîm Paşnavîna Minewir Mamoste Hêja Baha Şêxo tev di yên bi rastî ya giz nameyan bixwînim gelek gelek in lê borînê ji we dixwazim ez qurbana çavê we bim li min negirin gorî îmkanî ez nameyan dixwînim Qehreman ji mir gotin li Qamişlo dixwaze Ehmed Şêxo dibêje her hebî Û dengê te jî di dil de yî. Wilo dil nîsandî gelekî spas ji te re jî. Ê me mamoste li cem me yî jî û dilê me jî de yî. Yanî du mamoste li cem me. Gelekî spas ji bo yî çi kesê li me bo yî tu sax bî û her hev bî. Xelkê min ê Rojava û xaka min ê Rojava. Belê wele gelekî spas. Hisên feqet bêje her bijî. Elî Mehmûd Ey ax felek hey zalim. Erê wela eva jî me wilo zû dinebîstiye. Li gorî îmkanê înşallah em ê daxwaziyên we bicî bînin û name jî ez hêdî hêdî dixwînim. Bilind danîn di derheqê we de qesî ezfek qesîde Ginwetu leyl nabdu sahir yesbuq sewtek naim we eranî taraban sadihan fî etherîke ya biha bi qelemî eşşa'r Bilind Hisên silav ji bo te ev ji bo te danî bû. Spas gelekî. Gelekî nizam kesek heye dixwest ku têkiliyê bi me re bike û bi hurî yanî bi hat birîn telefona wî nadiriya WhatsApp re bi lêborînê şe dixwazin em Dixwazim hinekî. Stranê hatin xwestin zane erê wek di perçe ji war bêjim ne. Wele çê dibe erê wele. Kar Kar wek erê wele. Em dixwazin her kesî razî bikin. Bi rastî yanî bername saetek saet û nîvekê nîqaşê dibe û telefon. Tê çi bigê tê dibêje stran. Erê wele erê. Xwesteka strana gelek û. Berê. Çima tê kê nabêje ez. Wele mamoste na. Na na wele saxbê. Ez hez dikim wele. Wey tu saxbî mamoste. Ne. Tu kî stranê bêjî? Wele ez nizanim naxwazim de. Zûra we dikim. Ez naxwazim. Bêjî yani. Erê wele rast. Ez dixwazim. Xelama min rêke şer tê bêjî. Wellahî em em ê bêjin lê piştî vê telefona xwe dibêje nivîsandî ji min re dibêje ez Mihemed Şêxo me û ez dixwazim bi we re biştexlim. Nizam xelkê ku yî kerem bik êvar baş. Êvar baş ji te re mamoste Îmad û ji hunermendê Delal û Dilvîn û hêja mamoste Beha Şêxo Te xwe bida naskirin. Ser çavê min birayê Mihemed Şêxo helbestvanê hêja û nivîskarê bilind. Aha. Wê tu sax bî belê tu zanî. Mamoste me dixwest lo bi kurtasî bibore min te qut kir em dixwazin lo daxwaziya te û silavên te bi kurtasî min ji ber em dema me jî nemayî û wê mamoste stranekê bê ji gurzek ji stran bê diyarî kerem kin. Baş bi kurtasî bûyer li cihekî wê yî pîroz li cem heyatê Gumjikê ez hevalê mamoste Ehmed Bavê Alan û Qadir Egîd wan me. Bi rastî cihekî pîroz û roleke wê yî hêja heye ji bonî ji bonî tiştekî wilo hêja didê miletê me ronîkirina tiştê siyasî û roleke yanî rewşenbîrî hêja dirabê û mamoste Beha bi rastî ew jî teyît malbateke pir hêja ye û em gelekî bi wîna serbilind in bi tura Malbata Şêxo rehmetiyê Mihemed Şêxo Dûjdanê gelê Kurd e wê mînê sermedî tim wê cihê wî cihê pîroziyê û serbilindayiyê bê û niha nam ev ew rîsala wî namayî tê tewawkirin diriya mamoste Biha re û diriya Îbrahîm re û zarokê wî ev nifşê nû û hemî Kurdê me û ez bi hêvî me min dixwest ez wilo mulaheze bikim bêjim ew tiştê ku çêbûn wilo niha li ser ragihandinê tê gotin em dixwazin wilo ku bi zû çareser bibe tişkî wilo mezin û fereh nebe û dîsa vê cara werê ez dixwazim ku mamoste Biha hate Almanya nî bi xwedê pê nedihsam ku nû nêzîkî min e lê va mêvanê mamoste Hemed Hênik bû û cara werê ilehî ez ê ez jî ez ê xwe gihênimê dimê ev din jî. Silavê me û ez tême çavê we. Gelekî spas. Çavê me kêfxweşî me hevdû bînin kekê Mihemed. Ser çava kekê helbestvan Mihemed Şêxo silav ji bo te jî. Simko Botanî ji me nivîsandî her 1000 silav bo we canê Mihemed Şêxo be. Simko Botanî Botanî ez bawer im nizanim. Rahmetî Emer El Elewî. Aha ew jî ji xwe niha berî na jî. İsmaîl e. Wek dibêje Simko navî hunerî. Wek dibêje min teht el hewa. Serçavê min silavê te qurban. Silavê me jî hene. Wê mamoste gurzek ji stranan wekû skeçekê wekû digot ana tiştekî her ji her bexçeyekî gulekê wê bidiwa. Kejî mir bêj diwa. Yalla em ê bê. Kijan ê tê bê. A ji min got li Qamişlo ji xwe çare tune kim lewre nebêje. Berê rast e ew ew di her hevpevînê tê xwestin. Ji mir gotin li Qamişlo dîlbera te mest û gêj e. Li ser êşa vê dîlberê yek şîretê kes nabêje. Ji mir gotin li Qamişlo dîlbera te mest û gêj e. Li ser êşa vê dîlberê yek şîretê kes nabêje. Gotin bûke lê biçûk e, çîroka wê pir dirêj e. Destê nojdar birîndar e, bi nenûka tev qirêj e. Ji mir gotin li Qamişlo dîlbera te mest û gêj e. Erê te digot şin wilo nehebin. Parçak stranik helbest û awazê ê Birayê me bavê rê nas im. Silavê min jê re hene. Îca me bes min dulaba yê çêkiriye. Baş e. Lê stran gotin û awazê jî nav. Baş îro min bextewar in tiştê nuh tê gotin tiştê taybet kerem kin. Têm dixwazim yara şêrîn ji bavê Ditirsim dê û bav bêjin me navê Têm dixwazim yara şêrîn ji bavê Ditirsim dê û bav bêjin me navê. Bipirsin ji perwan û gul, bipirsin ji teyr û bilbil. Bipirsin ji perwan û gul, bipirsin ji teyr û bilbil. Wê tev bêjin, wê tev bêjin. Hêja ye go yar bigî te. Wê tev bêjin, wê tev bêjin. Hêja ye go yar bigî te. Çiqas şêrîn im. Wilo ji ber xwe dikeve dil de. Kerem kir tiştekî dijî ev diyarî we. Îro mamoste dixwaze ji ev dema me mayî tev bi strana her bexçeyek wê gulekê biwe. Ez A bavê Alan ji min re bêj bo ez ew îna bi dawî bikim temam? Ê baş e xem nake. Ha boj di lêva de. Ez newêrim nebêjim ana li ber derî wî Belê rast e. Ji xwe me di destpêkê de me behsa rewşa Efrîn dikir û strana destpêkê gotim ku rewşa Efrîn û Kerkûk û hemû bûyerên gin xemgînî çêdibûn. Lê ca stranek heye ser Efrînê bi xwe yî. Ew ji gotin û awazê birayê me Torçîn Paşnav ana dibê navê re nama tê bira. Silavê min jê re hene. Gotin û awazê wî nabû. Û Xelkê ku ye? Xelkê me lê Qamişlo. Xelkê Qamişloyê baş e berê. Ez vê diyarî xelkê me nî Efrînê. Efrînê dikim. Belê. Em hêvîdar in di demeke nêzîk de jî Efrîn cerdî vegere nexşa Kurdistana Rojava û ew dorpêçkirina hanê bê hilanîn û hêzên tundiraw ê di nav de jê derkevin. Înşallah. Em lê guhdar bikin. Dengê darê zeytûna tê. Dengê arê êtûna tê. Dengê darê zeytûna tê. Dengê arê êtûna tê. Lîlandina xatûna tê tev dibakin tolhildan. Biparêzin Kurdistan berxwedana dîrokê. Dengê çek û mertala tê. Dengê qîz û xezala tê. Dengê çek û mertala tê. Dengê qîz û xezala tê. Dengê xort û hevala tê tev dibakin tolhildan. Biparêzin Kurdistan berxwedana dîrokê. Dengê Zerdeştê arî tê. Dengê gulên biharî tê. Dengê Zerdeştê arî tê. Dengê gulên biharî tê. Dengê pêxember horî tê tev dibakin tolhildan. Biparêzin Kurdistan berxwedana dîrokê. Dengê Efrîn û Raco tê. Dengê Gerebê tê Xaço tê. Dengê Efrîn û Raco tê. Dengê Gerebê tê Xaço tê. Dengê Selah û Tico tê tev dibakin tolhildan. Biparêzin Kurdistan berxwedana dîrokê. Herêma bi stran min giş got bi rastî min nedixwest bilo perçakî tenê jê bê. Belê rast e yanî stranek ne a ku min re perçeyekî bêje hevdu girtî ye û Naveroka wê heye. Bi rastî dema me jî bi dawî dibe mamoste me nedixwest bi dawî bibe çilo saet û nîvik qediyayî ez nizanim. Em spasiya Ez pê nehesiyam. Bi ji ber hazirbûna ev royê geş, ev rihê xweş û van dengên xweş û tiliyên zêrînî û hestên xweş mamoste Baha Şêxo di hundirê stûdyoyê de bû û ji bo we, ji bo hezkiriyê xwe ku dengê xwe bigihîn wan. Em spasiya wî dikin ku hazir bû bi navê we û bi navê xwe jî û bi navê hemû endamên Bûyerê FM. Gotinek dawî em didin mamoste Baha Şêxo, kesên ku li vê bernameyê guhdar dikin, roja înê demjimêr yek û rubek li ser pêla FM dubarekirina wê tê dubarekirin. Hem jî hûn dikarin li weşana zindî jî di Bûyera Erebî de ji xwe diyar dibe. Hûn dikarin dîsa jî lê temaşe bikin. Xeleka ku îro we lê guhdar dikir, bernameya we lê guhdar dikir. Bernameya ji bajarê Evînê bû. Bora bûm ez li pişt maykê Îmad Xelef, her du hevkarê min Ela û Arîno û Avan. Spasî ji bo we jî. Gotina dawî digel mamoste Biha û digel perçeyek ji stranê ez mê cem wî. Mayk digel wî ye. Spas gelekî. Ez jî cardî dubare dikim spasiya we dikim û destxweşiyê li hemû karmend û xebatkarên Bûyer FM dikim. Spasiya we dikim ku zehmetî me kişandin. Û carekî dî ez cihê we nû wek dibêje nihekirina wê me pîroz dikim. Silav germ ji bo birayê me bavê Alan jî serperiştê bûyer dê dezgehê. Lê me gotina dawî hişt destpêkê min negot ez silavin germ ji bo malbatên. Pakrewan û şehîdên Kurd û Kurdistanê û ê Rojavayê Kurdistanê û silavên germ ji bo şervanê me nî ku hêza tundirew li paş xistin û ew tune kirin qira wê dibok bê anîn. Silav ji bo her kesê ku birîndar bûyî saxlemiyê jê re dixwazim. Ji xwe îro wek gava di me 20 bûyerek nû çêbûye şehîd hene. Ez serxweşiyê ji bo malbata dikim û ji bo gelê xwe ji bo miletê xwe û gelek silavên din germtirîn silav ji bo kesê ku me diparêz. Ji ber eger ne ew bin me nikarî belkî di Rewşa kul û aramî mirov va strana ji li vê stodyo bêjin. Belê rast e. Tiştê herî kêm ku mirov kar bêje evana yê di wekû maf yanî. Spas bo we, spas bo guhdara silavêke tu negiya ku tu wana jî xwîn silavê wana ser sera û ser çava. Bi hêvîdar in me beşek ji wana razî kirbin. Ma strana dawî Strana dawî. Bihişt ji lêvan. Tê mir bêje. Me negiyan a dawî. Ev ser xatirê diyarî. Hemû kesê temaşevan û bînera û û taybet jî bavê Alanê hêja. Belê, gelek kin. Bo hij dilê va de. Kelek di çava de Bo hij di lêva de Kelek di çava de Ji dê û bava de Li hev dibanin em Ji dê û bava de Li hev dibanin em. Kezî li hev badan li ser milaradan Kezî li hev badan li ser milaradan Meşî çû navzada li ser yên berçem Meşî çû navzada li ser yên berçem. Li min veger dilber, dilêm bûye pir ker. Li min veger dilber, dilêm bûye pir ker. Bê te dimînim fer, tarî dimînin dem. Bê te dimînim fer, tarî dimînin dem. Dilêm bijî dê ma, sewdan li ba wê ma. Dilêm bijî dê ma, sewdan li ba wê ma. Berê mi da kêma ey şema mukabêlem Berê mi da kêma ey şema mukabêlem Bo hij di lêva de kelek di çava de Bo hij di lêva de kelek di çava de Ji dê û bava de li hev dibanin em Ji dê û bava de li hev dibanin em.